Em biçin bi hev re Zinar jî bibîzin. Zinar niha bijin du serokên pilebilind yên Yekîtiya Ewropa derbasî Çînê bûne. Ewropa dixwaze çawa hevsengiyê di navbera Çîn û Amerîka de di meydana aborî de rabigire yan jî li gel vê yekê ev pênaseyên gumrikên ku ser Ewropa de hatine sepandin ew ê çawa çareser bike li gel Çînê? Kerem ke. Sîma bi rastî jî pirsa di navbera Yekîtiya Ewropa û Çînê de pişkeke wê têkeliyên aborî ne yê di navbera her du aliyan de hene. Di pirsa aborî de Yekîtiya Ewropa bi wê cudahiya heyî ku çi daxwazkirin be çi jî hawirdekirin be ya ku ji Çînê ji bo Yekêtiya Ewropa dihête kirin, cudahiyeke mezin heye ji wê ya ku dihête henardekirin bo wê çendê dixwaze tenê di vê pirsê de balans bête dirustkirin. Lewma jî Ursula von der Leyen gotiye em arasteyeke nû di têkeliyên xwe yên aborî de li gel Çînê dixwazîn. Lê pirsên din jî hene ku aloziyên mezin in di navbera Yekêtiya Ewropa û Çînê de. Yek ji wan ew e ku Antonio Costa di gotara xwe de li gel Serokkomarê Çînê daxwaz kiriye ku Çîn rol bigêrîtin ji bo bi dawî hatina şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de weke endameke hertimî ya Encûmena Ewlekariya Neteweyî Yekgirtî. Ji aliyekî din ve Yekîtiya Ewropa dixwazîtin ku ev pirsên niha li ser asta dinyayê heyî helwestên Helwestên Yekîtiya Ewropa û yê Çînê nizîkî hevdu bin, serbarî wê çendê ku Antonio Costa be, Ursula von der Leyen bît yan jî Kaja Kallas bîtin. Ev berpirsên bilind ên Yekîtiya Ewropa dibêjin me sîstemeke siyasî û herwesa yê aborî, ekonomî yê cuda ji hevdu heye lê em nizîkî 30 ji sedê ji hêza aborî ya dinyayê pêk dînîn. Ev çende dixwazin di asta pirsên niha di dinyayê de heyî li gel hevdu danûstandinê bikin. Bo mînak di pirsa şerê di navbera Îsraîlê û Îranê de, di peywendiyên di navbera welatên Rojhilata Naverast de, di rêya awrîşmî yan ya hevrîşmî de ya ku Çîn dixwazîtin bigihîte Ewropa di vê pirsê de çi li Efrîqya bîtin, li Rojhilata Naverast bîtin yan jî li welatên Erebî bîtin. Di van pirsa de Yekîtiya Ewropa dixwazîtin ew peywendiyên heyî bi kêmatî bêne parastin û hevsengiya aborî hebîtin, her wisa jî di pirsên ewlekariyê de, di dirustkirina çekî de, di henardekirin û berhemînana çekî de haya wan ji hevdu hebîtin, ji ber ku dibêjin ev em hêzên mezin ên aborî yên dinyayê ne, bi kêmatî bila hîç nakokiyên me yên wisa mezin dirust nebin ku êdî rûbirûbûneke germ çi ya aborî bîtin çi jî ya serbazî bîtin dirust nebîtin. Rûbirûbûnên din hebûyne, bo mînak di hewalgîriyê de ajanên Çînê hatine girtin, gelek cara Çînê Yekîtiya Ewropa tometbar kiriye bi wê çendê ku ajanên wê pir bûyne di nav Çînê de. Lê li vê derê jî di nav welatên Yekîtiya Ewropa de jî car caran di medyayê de dihête bihîstin ku ajanên Çînê bi taybetî jî yên aborî gelek zêde bûyne li van welatan. Di van pirsan de bi kêmatî dixwazin ev peywendiyên 50 sale heyî berdewam bibin û hinekî jî balans di navbera her du aliyan de hebîtin. Sîma. Gelek spas dikim Zinar bo zanyariyan her bo Zinar Şîno nûçegirdav li Dusseldorfê her wisa spas bo Mehdî Ferec bo zanyariyan ku li Pekîna Çînê gel me bûn. Spas dikim.